براستی برز عادل مراد دوستێکی پری گەلێک هەلوەستی خۆی لە پێش و باش و خورد لەگەل شۆڕشە ڕۆژاوای کوردستانی سەکنی و بخۆشی تەکوشەرێکی کەڤن یێ شۆڕشە باشووری کوردستانی دخۆدیێڕۆلێکی گرنگ بوو bi taybet di nav yani yekîtî niştimanî Kurdistanê de wek kesayetiyekî damezrêner ji bo wê kesayetiyekî niştimanperwer welatparêz her tim li pişta perçediyê Kurdistanê û bi taybet wek meyanî ziman ji bo yê Rojavayê Kurdistanê piştgiriyekî xwe pir xurt hebû ji bo wê em برز عادل مراد وندهیەکی ji bo giştî Kurdistanê dibînin bi taybet wek Rojavayê Kurdistanê jî Partiyek te demokratîk peye de sersaxî ji bo malbeta Adil Murad û hemû biraderanî Yekîtî Niştimanî Kurdistan û tevayî xelkî Kurdistan sersaxî dixwazin. Bi rastî jî em gelekî xemgînin me kesayetekî ne tenê dostekî di nava Yekîtî Niştiman de wenda kir me birayekî xwe niştimanperwer kurdewarî berfere mezin dostekî ji bo hemû gelê Kurd me wenda kir em gelekî pê müteessifin bi daxewa xeberekî zor nexweş bû jî.